Temaşevanên birêz bêhtir li ser vê mijarê em ê rawestin. Li vê derê li stûdyo me mîvandariya birêz Nûridîn Ebas, endamê Nivîsgeha Cîbicîkar ya Yekîtiya Mamosteyên Kurdistan Sûriye kiriye. Mamoste Nûridîn dembaş spas ji bo beşdarbûna te. Sedem çi ne ku heta niha kêşeyên mamosteyên penaberên Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê çareser nebûne? Dem baş û saeta we xweş bê. Destpêkê de em spasiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin bi serokatî, bi wezaret û bi hikûmet. Dubara ez spasiya qeneta ARK dikim ya bi rastî ez dibêjim qeneta milet e. Ya herî wext destê xwe dideyne ser birîmê me û destê xwe dideyne ser kêş û azarê me. Em gelekî spasiya hewe dikin. Pirsyara te mamosta weke tu dizanê paşî 5 sala munezematê UN xêrxwaziya va mamostê me dikirin va dibistanê me dikirin ratibê we didane we eqdê wa pê re xilas. Ket terefê hikûmeta Iqlîma Kurdistanê de. Û em tev jî dizanin hikûmeta Iqlîma Kurdistanê DAIŞ û Heşed û ev qemeşakirê hinê hatin ser serê wê. Diyar e nikarî ino vê arkêha rabê ji ber va rawatibê mamostê me yê Sûrî. Donê wefdekê muşterek bi encûman bi seroketiya Yekîtiya Mamostê Sûrî em çûn Duhokê bi mekteba partî weka cenabê te got Mihemed Elî Ebûnado û berêz Ebdulkerîm Mîranî me re hazir bûn. Yek name me gihand mamostê xwe. Çi bû nameyê we çi bû? Me got baykot rak. Vegerin ser karê xwe. Yanî ji bo zelal bibe mamoste Nûrdîn. Mamosteyên li Duhokê yên li kampan baykot kirine. Baykot kirine, baykot li Darşukran baykot kirine ve her du mentiqê hinê day baykot kirine nema dewam dikin. Bi rastî ez dibêjim heqê wa ye. Û cihekî dî jî ez dibêjim ne heqê wa ye. Ev tilabê hinê, ev qutabîn dîsa yê min û te ne. Me gote we baykota xwe bisekinînin, herin ser karê xwe, bila tal nekeve di saha me de, bêjin in û mamostê Sûrî baykot kirine, yanî dawerê zelalkirin. Fe me gote we herin ser karê xwe, dewama xwe bikin, sibihî lecneke 5 wezaret wê rûnê melefê serekî wê ê cîbecîkirin û wê ê ser danûstandin. Ev pirsgirêk wê çawa were gotûbêjkirin? Ev pirsgihnê sibihî 5 wezaret danîne wê nûnerê xwe deynin, wê li medarisa gerin, wê zanibin meşakilê me çi ne, wê sibî lecne ê danîn wefdê me yê meclisa yê mekteba eleqata jî tê de ye, wê înşaellah rojê werê de wê ji me re zelal kin, wê ji me re çareseriyekî bibînin, lê eno Sûriya nû ser pişta va qutabiya ye. Yanî ev mesele nê ku ne wê çareserkirin bi rastî ez dibêjim emeliya telîmî. Dibistan bi tenê li Duhokê hat yanî li nava kampên penaberan de hatine girtin, mamosteyên baykot kirine yan li derdora Hewlêrê jî. Domîz kamil hatiye girtin yanî Fayd û Domîz baykot kirine, Dar li Quştepe baykot kirine, medresê me yê dî hemû ser Kar û îşê xwe ne, dara şukran, we'd dane me heta bîstê heyvê, çareser ku werê kirin, werê newê kirin, ew jî wê baykot kin. Li Kerekoskê nisbeke bêhtir baykot kirine, dibêjin em dewam nakin, tilab hemû li malê ne. Yanî du salan me tehemul kir bê ratib. Bila em heyveke dî jî tehemul bikin. Ev nama me ji mamosteyên me re, me du sala bê ratib bi vê azarehnê, bi vê êşêhnê me tehemul kir. Baş e mamoste, yanî ji bo çi UN girêbesta xwe, eqda xwe nû nekir? Yanî ev pirsgirêk li gorî agahiyên ber destê me li Tirkiyê jî heye, li Urdunê jî heye, ne bi tenê li Herêma Kurdistanê. Mamoste em tev de dizanin UN piştî 5 sala xelkê penaber çi dewleta çi kî derê mabe dibê xelkê cih. Yanî UN piştî 5 sala Eqda wê 5 sal bû, 5 sal xilas. Nema eqd hat cedandin û munezemat me anîn bes piçekî yanî hineka nehêlişt karê xwe berdewam bike. Hûn duh seredan çûbûn Duhokê yanî daxwaza mamosteyên ku baykot kirine daxwazên wan çi bûn? Daxwazan dibêjin ino lazim e werê xuyakirin yanî wuûd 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 Yanî bes e. Dibêjin helekê cezrî ji me re bidin da em vegerin ser karê xwe. Û hemû jî musteed in vegerin ser karê xwe. Bi vî ratib yanî bi taba ev ratibê hînê ne ratib e. Navê wî arîkarî ye. Yanî 150 hezar, 300 hezar tiştekê remzî ye yanî têra tiştekî nake bes. Ji berê de weke erebîn behsa tusnid cerra. Yanî hem tilabiyê me ne, mektebiyê me ne. Fe vî ratibê hinî qayîl bûn û emeliyet terbewî berdewam bûn. Ez ê nimûnekî ji te bêjim. Dara Şukran par belkî zêdeyî deh 15 tilabê me yê sanewî, bekelorya, tib û seydelê û hendesê û ewê dî anîn. Îzen mamostê me hemû nuxbe ne, hemû jê hatî ne, hemû jî. Derbasî zanîngehan jî bûn. Derbasî zanîngeh û xibret heye. Bes ev ratibênî, ev alîkariya hinê daxwaziya we ye. Bila berdewam bikin da ew jî dewamê xwe berdewam bikin. Belê. Mamosta tu bi hêviyê ku siba yanî pirsgirêka mamostayan were çareserkirin? Xwedê mamosta erebî dibêjin el xerîq yetemesseku bi qeşşe. Em li vê derê mêvan in. Dibêjî nebêjî em mêvan in. Rast em ser erdê Kurdistan em Kurd in ser erdê Kurdî ne. Bes sibî emela min gelekî heye ino sibihî were çareserkirin. Lî ino serokatî yani lejneke belez daniye, lejneke isafî daniye ku wed'ê mamosta û mektebê me yê Sûrî were çareserkirin. Fericayê ji mamostê me hemû dikim vegerin ser karê xwe û înşaellah sibî wê ronak bê, wê ê xuya kirin û ez gelkî hêviya min ji lejna sibî re heye înşaellah. Gelek spas ji bo mamoste Nûrdîn Ebbas endamê nivîsgeha cîbicîkar ya Yekîtiya Mamosteyên Kurdistan Sûriyê gelek spas ji bo Ser sera ser çava xêr û selamet.